Ev dema ve û hemû demê ve baş bîner û guhdarên hêja. Car din bûyereke diltezîn li Parîsê raya giştî ya Kurdistanê û cîhanê hejand. Bûyereke terorîstî, rasîstî li dijî Kurdan hate te encamdan. Em li ser navê Encumena Hemahengî a Diaspora li derva vê kiryarên terorîstî şermizar û mehkûm dikin, her wisa li welatê Feransê daxwaz dikin ku armancên ku piştî vê êrişa hane bi zûtirîn kat li raya giştî re eşkere bike. Ême di vê vîdeoyê de îro li ser du rehenda ve dixwazin vê bûyera terorîstî binirxînin. Yekumîn, hûn dizanin ewa carê dudiya ye ku li Parîsê li welatê Fransa Kurdên Kurdistaniyên wî welatî dikevine ber êrişên terorîstî û êrişên rasîstî. Mixabin heta niha li ser vê dosya Kiryarên terorîstî tu zelaliyeke ji aliyê welatê Feransê ve nehatiye zelalkirin û ronkirin. Her wek hûn dizanin helwestên welatê Feransê girîng e. Her wa dizanin Parîs paytexta aştîtî û yekek ji paytextên mezin yên cîhanî ne ku rola welatê Feransê di siyaseta cîhanî de berçav e. Em ji welatên Feransê dixwazin ku dem û dezgahên Sîvîliyên medenî yên diaspora çi hêlên Yekîtiya Ewropa û bêtir yên li welatê Fransa biparêzin, dan bi berpirsiyaretiya xwe mesûliyeta ku mesûliyeteke mezin e li hemberî netewa Kurd a. Cîbicî bikin û biryarên pêwîst li ser bidin. Bêguman em dizanin ku rola welatê Feransê di ji bo netewa me rolên dîrokî hebûye. Ew rolana Eger em di çend xulekekî de bikarin bî bîr bînin, em ê dan bi wê yekê bidin ku rola wî welatî ji bo piştgiriya netewa Kurd li biryara Başûrê Kurdistanê û biryara 988 a de roleke girîng Her wiha li Rojava Kurdistanê da ku di wê demê bandor xiste ser Emerîkiyan ku hêzê xwe li Rojava Kurdistanê nekişînin, evan du piştgiriyên dîrokî berçav in. Welatê Fransa ne tenê wekî Welat, belke raya giştî yê Fransê jî nêzîkatiyeke, îmajeke baş li netewa Kurd di war re derketiye hewlê. Daxwaziya me ji û dem û dezgahên Fransîsî ew e ku dem û dezgahên sivîl, komelên kurdî, komelên çandî yên hunerî û zêdetir biparêzin, rê nedin ku dagirkerên Kurdistanê ku hûn dizanin heta niha bi sedan kiryarên terorîstî yên qirêj li ser miletê me li dervayê welat. pêk anîne. Hewla me ew e ku dem û dezgahên sivîl ku bi heqê wan e, bi mafê wan e xwepêşandanan pêk bînin. Helwesta Feransê helwesteke girîng e ji bo piştwaniya netewa me. Hewpeymaniya wî digel hêzên pêşmerge. Rolên Kurdan li ser mesela terorê de her tim cihê şehnazî ye ji bo wan. Nabe ku em bi tundûtûjî yan Xwedê neke zirarekî zêdetir bigihîne û dem û dezgahên xelkê û yên komelgahê her wiha dem û dezgahên polîs. Bangwaziyaya me ew e ku ev çalakiyana, ev xwepêşandanana, ev meşana bi aştiyane, bi emn û emniyetê de birêve here. Hêvî û Bangwaza me ji dewletên Ewropî bi xesmayî li welatê Feransê ew e ku îrî pêş ji van kiryarên qirêj li hemberî netewa me bidin sekinandin, planên dagirkerên Kurdistanê hawan jê hebe û piştgiriya Dem û dezgahên sivîl û emniyet û canê wan li derê biparêzin. Revenda dudya ku dibê em li ser rawestîn îro di vê vîdeoyê de ew e ku Dibê hêzên diaspora li derê, dem û dezgahên diaspora li derê li hemberî berpirsiyaretiya xwe dan bidin. Rabin mesûliyeteke giran e, mesûliyeteke mezin e. Daxwaza me ew e ku dem û dezgahên sereke yên diaspora, Bi ser hisa milî a neteweyî mesûliyetê xwe bigire sikur, sikura xwe. Dest bi kar û xebatên hevbeş. Dest bi dem û dezgahên hevbeş. Dest bi plan û projeyên hevbeş, siyaseteke hevbeş bi yekîtî ser vê hisê ku Kurdistanê li derê bi yek reng û bi yek deng van xebatana bi hev re bidomîne. Di dawiyê de jî ez Serxweşiyê ji binemala û qurbaniyên û şehîdên di vê kiryara terorîstî a rasîstî li welatên Feransê li Parîsê şehîd ketine serxweşî û malbet û ruhê wan şad be dibêjim û birîndaran re jî hêviya qencbûnê û şefayê dixwazim.